Şeva Newruza ji beriya zayînê sala 612 Artêşa Medan dibin serdartiya Serok Keyaser de ji başûrê Rojava ve Sîrhanînova Hilweşan û wekî berqa Brûskê ket paştexta Asûristanê. Ew împaratortiya 1400 salan ji şatê Nîlê bigire heta bi tengava Basrayê, ji welatê Fenikê bigire heta bi Îranê. Xwîn bi mirovtiyê dida vereşandin, di dîrokê de xweyê artêşa herî mezin û profesyonel û bi kîloxên mirovan gel hên zulmê ava dikirin bi erdê ve giriyek. Piştî kuştina Nemrûtê dawî kurê Asurbanipal Sîn şar îş kon keya serderket ser deriyê Nergal yê Sîrhanînova ku ev derî wekû deriyê mirinê navdar bî agirê Newrozê pê xist, gurzê xwe hilda û got: Newroz li mirovtiyê pîroz be. Merhaba hevalno. Ez ê îro di kara nayên zanînên împaratortiya Medya yani împaratortiya Dawî ya me Kurdan bikim. Ez tiştên kesnezan dibêjim. Jinan û avê zêdetir îhtiyaca me Kurdan bi van zanînan heye. Ji bo hê zêdetir kes bibin xweyê van zanînan, em kanalê mezin bikin. Min di vîdeoya mîtanî ya ji beriya vê de jî gotibî. Hengê coğrafya welatê me li ser sê herêma dihat binavkirin. Ji Rojavayê Firat heta bi Antakya û perevên Sûriya niha wekû Asûva. Tigrit qismek mezin ya Kerkûk jî di nav de, Nînova Dêra Zor Reqa û qismek kiçik yê Rojavayê Kurdistana niha wekû Xanagel û ji qismê mayî yanî ji navenda Kurdistanê re jî Metîna dihat gotin. Bi peymana meşhûr ya ji beriya zayînê 1343 di navbera matîwazayê Serokê Mîtanî û Şopîlûmayê Kralê Hîtîtyan de pêk hatî, împaratortiya Kurd ya Mîtanî de astek mezin de hêza xwe winda dik. Ev lewastî cesaretê dide Asûristanê û ji başûr ve êrişên xwe girantir û dijwartir dike. Ji beriya zayînê sala 1205 herêma em wekû xana gel bi nav dikin jî dikeve destê Salmansarê Nemrûtê Asûristan. Bizanebî ne bizanebî. Ya tê paşgirkirin ev xale. Tê gotin Asûra Mîtanî ji holê rakirin. Di rastiyê de ne Asûran û ne jî tit dagîrkerên dewletvan nikarîne tevayê axa Kurdistanê dagîr bikin. Yani ji zamanê berbenîr heta bi hatina İskenderê Makedonyayê tik kesî nikariye axa Kurdistana dagîr bike. Sînorkêmek hatibe guhertin jî ama navenda Kurdistanê cihê em jê re dibêjin Kurdistan di destê Kurdan de maye. Vê de jî navenda Kurdistanê ya em jê re dibêjin Metîna di destê Kurdan de dimîne û şerê Kurd û Asûran 500 salan tajo. Ev şer ji beriya zayînê sala 612 bi zafera Medan bi encam dibe û ew fêrsa împaratortiya cîhanî ji dikê dîrokê tê avêtin. Bihêzirin, em dibêjin Asûr têk çûn. Ama Kurd têk naçin. Çima? Çima wê ev e. Ji ber ku sebebê hebûna Asûran haveynê hevrêtiya wan pergala dewletê bî. Dema dewlet di hilweşê sebebek ya wan bi hev re bigire namîne. Ama bîra Kurd. Ama bîra Kurdmayînê ne ji dewletê ji çandê hatiye tîmar kirin. Yani ontolojiya me Kurdan bi bîra çandek bê hemsal xwe
parastiye. Ferqa dinavbera pergala çantvan o devletvan da ev. Dixwazim li vê dê kevunekekî vekim. Di navbera salên ji beriya Zayînê 806 û 509 de navend Toşpa yani wana niha li welatê Kurdistanê bi navê Urartu pêkhateyekî hikûm ajûtiye û li hember Asuristanê şerek mezin kiriye. Em niha Urartu deynin aliyekî ez ê di vîdeoyên pêşme de bi nav û nîşan delîl û îspat behsa Urartu bikim. Di bîra me ya civakî de her tişt zindî û zelal e. Ama di zanîsta dîroka wekû resmî tê binavkirin de ra û secereya medan jî nekevşe. Sebeb jî ev e. Li gor zanîsta dîroka dilxwede resmî ev pêkhateyên wekî gotî, horî, mîtanî û met hatîn binavkirin qalem li defterê nedane, peyvek jî li dîv xwe nehiştine û ji ber wê em nizanin kê ne, ji kû hatine û bi kû veçûne. Di vê vîdeoyê de ez ê hewl bidim secere û nasnameya medan ku dilxwede yek ji van împeratortiyên qalem li defterê nedayîne zelal bikim. Min bi caran gotiye û dixwazim dubare bikim. Meqsed û mirada min ne dubarekirina tiştên hatîn gotinin. Ez wextê hewa bi dubarekirina gotinên xelkî nadizim. Ez li pay tiştê nayên zanîn û yan jî ji qestî nehatîn gotinin. Ez vê jî bi rêbaza pergala rabin rave dibêjim. Me çi gotibê? Di Kurdî de bêje rastgele nehatine sazkirin û secere û nasnameyekî her peyvê heye. Niha em bi pergala rabin ra secere û nasnameya bêjeya met yan jî met çareser bikin. Em da ekranê de jî binivîsin. Di belgeyên nivîsên bi zimaniyên Asurî de ji medan ve wekû mada yan jî madu gotine. Belgeyên wan de wisa derbas mada yan jî madu. Di jêtirên Babil de gotine Amman Madya yani welatê Medya. Di nivîsara Bestûnya Darius yani Farsiya kevinde Mada. Di jêtirên Yewnaniyên kevin de pirtûka em bêjin Herodot Kesenefûn de Medya gotine. Dîrokvanên Romayî jî bi latînî wekû Mêdî binav kirine. Li vê de dixwazim mînakek ji nivîsarekiya Kralê Asur Salmansarê Siyemî ev zelam ji beriya Zayînê 858-824 jiyandiye yan jî nemrûtî kiriye. Bidim ku tê gotin ev belgeya ewilya navê medan bi tê re derbas bîye. Em destpêkê wekî orijinalê wê tabletê dewatê nivîsandin. Bixwînin piştre Kurdiya wê. Yani Asurî wisa tê gotin. Ana kur Madaya yani jî li vê dê Mada dinivîse bi şaîna şadî şao alık Madain. Hadi bêjim Kurdiya wê wisa ye. Çûm welatê di nav çiyan de Mada. Ya jî çûm Mada welatê di nav çiyan de û min ew der tevlî welatê xwe kir. Ji xwe ev zelam vira dike. Min di vî vîdeoya mîdanî de behs kiribî. Herêma wekû xana gel dihat binavkirin tinê dagir kiribî. Ama li vê dê dixwazim bala we bikişînim ser bêjeya kur. Kur.
ده همی بلگین آنتیک ین مزرا بحتاده گر وکو ولات در باز دبه ولات من دویدوا دویمین یا رای بیجه یا کرد و کردستان ده گوته بی پیوا خوری یا ناوی کرد چی بی گر بی گر ام بجی در باز بکن yani lvedici diyardı be peyva kur ya belgeye asurada derbazdı be kuva kuvala derbazdı be hasu hurri bu kurdi naha em be pergala rabın ra navi met medi medi medya kar em çijeredi bejin em çarısaldık. Ben de videoya mitani şiruveya mitan jimita mitrate kiribi. O be delil u nişanen ve dani bin. Fark adına veren navi mitu medde dengdara i u e. Benerin havano navi met yani navi naha emaku met telaffuzdaki bilihdeki mete ne mede ne hami ama de Kurdi de kısmek peyf dema tene darıştın ti cihade de daye mesela farz bikin peyvek bitiye peyvek khurri bitiye dikkati em dibijin mesela agid bitiye xilastı be ama dema em peyve didarışinin yani peyv pajgir digre cehde ti cehode dahi mesela agid agidi me mert merditi dert derde min yani ti cefalta dahi قولك وسا دو كردي ده هي قولك ريزمانية يعني نبتا شو هاد يتشكرين واتيا خوري يا ناوي ميتاني چيه ميت ويا مد ياجي مت ميت مت درادنگان ده فرق هيا نه هر دو جي برادنگان memrof o ti çaleki pek adına. Yani çalekiya mrof. Heke mrofin evvel ev beje sas kirin o bilef kirin gotibin metci ko em ve bilef kirine jederin biyaniya dixwînin nixwad di devokê nêzî Erebî de yani min egem bêje ehli Rojavayê Kurdistanê heta niha jî ji medya re an jî med re dibêje medya yani ihtimalek heye devokê de hat berguhertin ew mît bixwe be yani ji xwe mît e ama ihtimal telaffuzê de jî mît bixwe be çünkü niha jî dibêjin medya li aliyê din min pir gotiye ev fêrsê zimanê me ji 21 radengan hatiye türehkirin. Yani wekî darekî bi hezaran çeqil û çeqlûk ji qurmekî derketine. Heke li gor vî qewlî xulekkarên peyvê gotin wekû met jî saz kirine, saz kiribin neşaşe. Yani encam da dengdar guherdarin. Yani peyv ji hev tên türehkirin o dengdar guhertirin. Mesela mit çiye? Mit ti çalekî i aydi
می مروف چالکی عیده مروف مد چیه تی چالکی یا بحث تکرن ما مروف چالکی یا مروف یا بحثا و تکر فرق اف فرق مد و ميت اف حتى كيف فرق هبه احتمالك هي ناو ميت بخوابه بس دفو که ده حال بگوارتن چی میگواد مینای ده رجاوایی کردستان اهل یعنی دفو که نیزی عربی نهاجیوه که میدیا بنافته که مینای دما ام مد گشتاده که دبیجن مدان دما ام میت گشتاده که دبیجن میتان yani fark ev kazırava. Cisede ma hertim به فونتیک o زمان بیانی مدی هستیه مثلا دکر فرقا مدیا او میتان بقاسی چیای فرق من براودنی نه جبلوی میتان مد همه جی میتراتینه میتا میتراتینه فرقی که آنینه لفیده تشتاک جی بیجم مثلا گوتی هوری میتانی به دهان پیوین سجره و پیکدانی هبی اما مثلا یا مدانی نه تنه هم بیجم مدک چیه؟ مدک خواه برایه yani demek ki usaz fikrim peyve nezik matematik yani ek küçük meta küçük yani bana mat devlete mat yapamazına mat ya küçük ya çıma unavleyken az baş nizanı ama demete de zede peyvin alakadar nine çıma جبركم مت بخويا مثلا بيبي سجرة ميتاني مترا بيكتينن همان دمده سجرة متش نها ام كمك بحثا ديروك جيروك وسربهات يا مدياجي بكن پشتی هیتیت جباکور و آسور جی جباشور و ایریشین گرانتینن سر کردستانی و قسمک آخا دبن حکمدارتیا کردین میتانی ده داگیر دکن کرد خواه کشین روشلات و ناون توشپا یعنی وانا نها خواه بناوی اورار تو ریخستن دکن حتی به تکبرنا آسوران به وی ناوی دوام دکن پشتی آسورستان جهولی را دکن دوباره ناوی میت مد دکرن و به وی ناوی دزیورین دکی دیروکی پاشتختی جوانه دبن اخباتانه یعنی همه دانا نهالو روشلات کردستانه هر دوتی یونانی ده پرتوکا خویا بناوی هیستوریا یعنی دیروک ده دبیجه بناوی دیاکو شیورمند و حکیمک قنچی مدان هبیه کنگه جبریا میلاده 728 هر دود کنگه جیان بیه یعنی الپرتوک نویسان دیه جبریا میلاده 403 چلی یعنی نابراواده هم بیجن 105 ساله گل لدورا دیاکو کم دبا اوی تیخست سروکی خواه لسر داخوازا دیاکو باجارکی بناوی اخبتان هفت سوره هاتی پیچان آواده کن لگور هره دود افد با دسپیکا دیروکا مدان بگمان هر دود به چیروکی و روایتی بحث که یعنی هر دود نان پرتوکا هر دود اما که بابی دیروکی آنی دیا دیروکی دزانن اما پرتوکا هر دود نه پرتوکا دیروکی انش خوره دیروکی کیشه در تخم همین چیروک نویسان داره
Yani tişt rivayet, cevuk, lehef anine. Nukhwa em bişin çi ekbetani heft sürehli duruyor atayım peçan neyine. İse em şehre dut devam bikin. Dibêje piştî mirina diya ku kurê wî firawar tîş derbasî cihê wî dibe û firawar tîş hê bîst û du salê di şerê li hember Asûran de tê kuştin. Piştî firawar tîş keya ser dibe serok. O 612 dibin serhengtiya keya serde arteşa meda dikevenînûwa yani paştexta Asuristanê o ve devleti devleta navê Asuristan hildoşî. O axa Kurdistanê ya hatî dagirkirin rizgar dike. Keya ser sala 585 Astiyak derbazî ser text dibe. Ji beriya ve jî me pir gotibî. Ti carî Çînbîn di nav gelê Kurd de çê nebiye. Bi zihniyeta dewletvanan welatê kesî dagir nekirine. Gel asîmile nekirine. Bin zextê de nehiştine. Gelên dibin sîhwana wan de kombîn bi awayek xwesir komînal bi hev re jiyan bîne. Kurdên met o Pers yani İraniyên niha bi hev re jiyan dibîn. Ji xwe bi lîteratûra modern împaratortiya medan wekû Konfederasyona Eşîran tê pênasê kirin. Yani bi pênaseyek hê rasttir pergalek komînal. Dîsa em ji here dewam bikin. Keça astiyak mandana navê mandanaya o mîrekê Persî Kambises bi hev re dizewuc. O kurekî wayê bi navê Koroş yani Kirosên meşhur çê dibe. Koroş di nav mala malxal û bapîrê xwe de mezin dibe. Sala 505 Havana ev ji beriya zayînê em pir dubare dike hewceneke zaten dîrokê em behs dike ji beriya zayînê. Piştî zayînê nîne. Hemî ji beriya zayînê ne ji beriya em hewceneke ji beriya zayînê. Sala 505 Kuruş li hember medan Persan radike serhildanê. Ji bo pêşiya serhildanan bigre artêşa medya dikeve tevgerê. Navê serhengê artêşê Harpagos e. Harpagos ji nişkan ve qarara xwe dikare o derbazî alî Kuruş dibe. Yani derbazî alî serhildan wana dibe. Li hember medan. Dest datînin ser rêvebertiyê o Kuruş datînin ser textê serokatî. Li vê dî gotinek meşhur ya astiyak heye. Piştî esîr tê girtin ji Harpagos re dibêje hey bê şeref û bê hisyet. Madem niyeta te ya tiştek wisa hebî çima te yekî Kurd nekir serok û te kur wê axamenîşî kir mezinê me. Te bi vê xiyanetê hetayê Kurd bin dest diştin. Astiyak ji Harpagos re dibêje. Em dîsa ji here dû dewam bikin. Dibêje çaxê mandana avis rimdaran rimhil avêtin o ji astiyak re gotin kurekê ji vî berê avis çêbe desthilatdartiya te biqulibîne o derbazî ser textê te bide. Astiyak jî fermana kuştina hemî zarokên Kurd yên ji wî berî çêbin dide. Wê demê hevjîna Harpagos jî bibere hevjîna wî dize kurekî tîne û bi fermana astiyak kurê wî jî tê kuştin. Here dut dibêje, çêrokê dibêje, dizayî çêrokeke dibêje. Mandana kurê xwe Kurro yani Kuroş teslîmê malbatek koçer dike û ew malbat ji dizî ve Kuroş mezin dike. Li gor gotina here dot
sebebi xıyaneta Herpagos kuştina kuri viye. Bana abri astiya kurin vi demi hemiyatın kuştin. Kuri vişitin abade. Lugur astiya sebebi xıyaneta Herpagos kuştina kuri viye. Hatta havano çeruke dina peymaris tebliğ meselet ki anzanın seri zaroka ve nizam çağa çekene falan. Yen kurdi çanda kurdan azdıken zannet işte küslenmeyin. Çeruka hati götürücü. Ama havano viji empejin. Yek heredut ne bizanin çeruki ve mesele leheftine. Du ev çeruk li mezra bohtan navdara. Jibu Gilgameş jî tê gotin û ji bo İbrahim û İsa pêxember jî tê gotin. Heta tê bîra min di nav hemî çîrokên dîrokî yên min di zarokatiya xwe de guhdar kirîn de em meseleya remdara rem hilavêtin û qirar emrê kuştina hemî zarokên kur yên çêbinda û dayîkekî zaroka xwe kir sebetekî de û berda avê masîvanek ew zarok dît û xweyî kir ew zarok mezin bî û bî kesek navdar. Hemî çêrokên me de em mesele hebî. İhtimalek pir mezin li medya derbeyek navxweyî çêdibe û desthilatî dest diguhere. Yani ji destê Kurda dikeve destê Axamenîşiyan. Yani em bêjin Persiyan de. Dîsa em ji Herodot fêr dibin, di împaratortiya Axamenîş de medî nebin destin. Ji Persan zêdetir xweyê gotinin. Hatta dema Herodot behsa vê împaratortiyê dike, ji Persan pir zêdetir behsa tesîra medan dike. Dibêje tinê împarator Perse. Wekî din her tişt medin. Weku encam. Sala 105 ji başûr ve Asur kısmek ya Axamitanya da girdikin û li deşta Mezrabotan di navbera Kurdên Mîtanî û Asurastanê de şerek bê aman dest pê dike. Her ku diçe Asur xurt dibin û di gelek eniyan de Mîtaniyan dibezînin. Sala 860 me goya hemîş beriyê zayînê. Sala 860 Kurd neçar dibin xwe vedikişînin ruşlat û navend toşpa xwe ku Urartu rê xistin dik. Nêzî 240 salan bi vî navê sarxebûna xwe diparêzin û şerê Asuran dikin. Xala sıfır ya en ya şer yan di navbera Kurd û Asuran de ruşlatê mezra bohtaye. Derdora salên 605-640 Kurd Asura dişkînin û qismek mezin yên deştê digirin. Encaq Asur ji singê ve xwe asê dikin û êrişên Kurdan bê encam dimînin. Sala 616 ji bo Babil rê bide artêşa Kurdan ji pişt ve li Asuran bizivirin serokê medan Keyaser û kralê Babil nabo Plaser peymanekî çêdik. Mene pir behsa peymana di navbera Babil û Medada tê kirin aslında dibêjin heke bi vê peymanê dikarîne Asuran tê bibe filan. İhtimalek pir mezin peymana di navbera Meda û Babilan de ev qase. Babil'i reddedin ve ji pişvel Asuran bizivir. Sala 614 gelha Şirgat dikeve destê Kurda de. Gelha Şirgat pir giring e. 100 kilometre li başûrê paytextê Nînûvaya û demek dirêj
ji Asuristanê re paytextî kiriye. Yani girintiya wê jiya paytextê zêdetir e. 614 şirgat dikeve. O sala 612 jî dikeve paytext Nînova o dawî li wê fêrsa Asuristana 1400 sala bi serê alemê gelhê zulmê ava kirin ji holê radik. Piştî Asuristanê ji holê radikin paytextê jî mane ji bi tedbîr paytext bibîn wanê. Paytextê jî dubare vê carî dibin Axbatanê. Dema Mîtanya'da serê kehniyê bî. Ber bi Rojava bî. Şer devam kir ve kişandin wanê. Piştî hat azad kirin, rizgar kirin. Derbazî milê Axbatan yani Hemedana niha kirin. Belkî niha pirsa qey Urartu jî Kurdin di serê we temaşevanên ezde pêk hatiye. Belê Urartu Kurdin. Wekû etîmolojîk bêjeya Urartu jî bi Kurdî ye. Ez ê di dema pêşiya me de vîdeoyekî serbixwe li ser dîrok, secere û nasnameya Urartu em çêkim. Di vê beşê de pir tiştên werin gotin hene ama vîdeo pir dirêj dibe û em tiştên mayîn ji vîdeoyek din re bihêlin. Em tiştên li ti dere nehatin gotin û bi nirx dibêjin. İhtiyaciya me Kurdan jinan û avê zêdetir bi van zanînan heye. Ji bo ev zanîn bikene girseyek hê mezintir, ihtiyaciya min bi desteka we heye. Em bi hev re bihêzin, heta bi hevdîtinê din bi xatirê we.